ev xebat ji wergera beşa yazdeham ya berhema Mihemed Şerîf Qazî ya bi navê Zubdedût Tewarîx pêk tê. Her wiha di vê xebatê de nêrîta dîroknûsiya Erdelanê, dîroknûsên vê ekolê û berhemên wan hatine nasandin. Zubdedût Tewarîx ji aliyê Qaziyê Senendecê Mihemed Arif Qazî ve di sala 1800 de hatiye temam kirin. Berhem ji 12 beşan pêk tê û beşa yazdeham di derbarê mîrektiya Erdelanê da ye. Di vê beşê de Qazî di derheqê esil û nesebê Kurdan û dîroka mîrektiya Erdelanê de agahiyan dide. Her wiha têkiliyên mîrektiyê yên bi desthilatdariyên Îranê û yên bi dewleta Osmanî re jî di berhemê de cih digirin. Zubdedût Tewarîx piştî şerefnameyê duyemîn berhema Farsî ku di derbarê Kurdan de û mîrektiya Erdelanê de agahiyan dihundirîne. Li aliyekî din ew ji bo ekola dîroknûsiyê ya Erdelanê jî bûye bingehek. Ev pirtûk ji aliyê Cafer Açar ve hatiye amadekirin û çapa yekem jî ji aliyê Weşanxaneya Nûbiharê ve di sala 2012 de hatiye çapkirin.